روژا چهارشنبه li bajarê Hesekê yekîniyên parastina jin YPJ bi merasîmeke leşkerî daxuyaniya YPJ ya serkeftina li dijî Daişê xwend. Di daxuyaniyê de fermandara giştî ya YPJ Newroz Ehmed daxuyanî xwend. Bi amedebûna endamên fermandariya giştî ya YPJ û hejmareke pir mezin ji şervanên jin. Di daxuyaniya YPJ de bal hat kişandin li ser rola şervanên jin di şerê li dijî terorê de. Wisa di daxuyaniyê de bal hat kişandin got yekîniyên parastina jin YPJ di şerê li dijî terora Daişê de 752 şervanên jin jiyana xwe ji dest dane. Her wisa 3000 şervanên jin birîndar bûne. Di dawiya xwendina daxuyaniya YPJ de fermandara giştî ya YPJ Newroz Ehmed spasiya koalîsyona navnetewî kir. Fermandara giştî ya YPJ Newroz Ehmed got YPJ serkeftina li dijî terorê diyarî cîhanî giştî dike. Bengaziya meş hemû jinan re ku em hêza xwe bikine yek û derfê berxwedaniyê de û tekoşînê xwe ya azadiyê em ên betir bikine yek li derdorê vê tecrüba kulvir derketiye ortê de bi netewa hişmendiya netewa demokratîk de em bikaribin tevayê cîhanên azad bikin û wan hêzên çete rizgar bikin. Em servebîngehan carekê din vê serkeftina dîrokiya ku îro tê jiyan kirin em şehiya wê jiyan dikin em şehîdê xwe bîrtînin û em ji gelê xwe û tevayê jinên cîhanê re pîroz dikin. Piştî qedandina daxuyaniyê gotinên cûr bi cûr yê rêxistinên jin li Bakurê Sûriyayê hatin xwendin. Endama fermandariya giştî ya YPJ Nesrîn Ebdullah ji dengê Amerîka re got ew soza rizgarkirina Efrînê jî didin gelê xwe. Em ji bo gelê xwe Efrîn ji vê nadibêjin. Me 58 roja me Efrîn dil berxwe da ku hetan hacî berxwedanî tê kirin her ro eylem jî tên kirin wek yekîniyên parastina jin bila gelê me Efrîn vê baş bizan bê em nav amadekarîkê pir mezin de ne heta Efrîn nevê rizgar kirin em ê nesekinin ev jî soza me. Di şahiya YPJ ya serkeftina li ser Daişê malbatên jagoriyên YPJ hatin xelat kirin. Her wisa fermandariya giştî ya YPJ nûnerê birîndarên YPJ jî di şerê li dijî Daişê de xelat kir. Viyan birîndareke YPJye got di şerê li dijî Daişê de her du lingê xwe winda kir. Got ew nepoşmanin û di xebata xwe de jî berdewam in. Em ji bo herkesê spas dikin û em nepoşmanin ji bo navê rojê. Bangevaziya me ji bo giştî jinên cîhanê gerek bêdeng nemînin rastî jî herkes re be serhevdane û herkes dengê xwe bike ji bo navê rojê. Piştî qedandina merasîm û gotinan şervanên jiniyên YPJ govend gerandin. Zana Umer dengê Amerîka Hesekê.